Çima dil kiriye behra xema? Çima yarê çima dil kiriye behra xema? Carek nadim sozê her tim dibêjim hema. Carek nadim sozê her tim dibêjim hema. Dînim gava tu dûrî nîvê emrê min borî. Dînim gava tu dûrî nîvê emrê min borî. Bimirim ji te re ne xema, bimirim ji te re ne xema. Bimirim ji te re ne xema, bimirim ji te re ne xema. Çima yarê çima dil kiriye behra xema? Çima yarê çima dil kiriye behra xema? Carek nadim sozê her tim dibêjim hema. Carek nadim sozê her tim dibêjim hema. Ma gelo evîn wiha ye, hemî îş û bela ye. Ma gelo evîn wiha ye, hemî îş û bela ye. Tu hêz min de nema, tu hêz di min de nema. Tu hêz min de nema, tu hêz di min de nema. Çima yarê çima dil kiriye behra xema? Çima yarê çima dil kiriye behra xema? Carek nadim sozê her tim dibêjim hema. Carek nadim sozê her tim dibêjim hema. Gelek spas hest û destê we sax be gelek spas. Êvara we bi xêr bîner û şopînerên hêja û delal. Ji bajarê Qamişlo ji Rojavayê Kurdistanê. Hûn li kur bin her çar aliyên cîhanê li kîja deverên Kurdistanê û li me temaşe dikin, silav û hezkiriyên me ji bo we hene. Wek her car dibêjim, her carê mêvanê min ji bajarekî yê Rojavayê Kurdistanê vê neqlê me berê xwe dayî bajarê Qamişlo. Behremendeke ciwan, dengxweş. Mêvana min jî behremend Karîn Xelîl e. Keçeke pir ciwan e. Em ê bi hev re bi xêrhatina mêvana xwe bikin û em ê di nava sihbetê bêtir mêvana xwe nas bikin û dengê wê xweş guhdar bikin. Karîn tu bi xêr hatî. Spas. Xêra Xwedê li te be. Em gelek kêfxweş in tîro mêvanê programê me yî. Ez jî gelekî kêfxweş im ez bûm mêvanê vî bernameyê. Gelek spas Karîn. Carekî din em dibêjin tu ser sera û ser çava hatî. Spas. Rastî jî keçên ciwan, dengxweş yê ku li malê stranên xwe dibêjin em bêtirî xwe berê xwe didin wan em dixwazin wan bînin program programê avzim. Yanî bêtirî xwe em dixwazin bernameyê me têkeve xizmeta kesên ciwanî wekî we. Rast e. Gelek kes hene, gelek keç hene li malê distrên lê kes ne alîkariya wa bike. Ê min bavê min alîkariya min dikin, malbata min giş alîkariya min dikin. Di malbata te jî de dizanim bavê te jî hunermend e karê xalê te jî heye ne? Eh. Ka Rodî. Baş gelek silavê me ji bo Silavê me jê re heye. Erê ê te bavê te xalê te alîkariya te dike lê hinek kes hene kes alîkariya wan nake. Rast e. Ji ber wê jî em dibêjin bernameya me ji bo kesên wisa ne rojekî werin bibin mêvanê me ji xwe dengê me dibihîzin. Karên tu karê hunerê jî dike? Rast. Û tu xwendinê jî dike? Ez xwendinê dikim, ez xwendina kurdî dikim. Bijî. Ez bi rastî berî demakê Ez li ser televîzyonê derketim. Min digot ez dixwazim gelek bibim parêzêr. Piştre ez rûniştim me roj xwe difikirim parêzêr û huner tişkî li hev nakin. Fe ez ez xwendina xwe dikemilînim. Kurdî xwendina min. Te xwest bibe ebuqat. Armanca min ez peymangeha muzîkê. Ha, armanca te tu Kurdiyê tu bekeloryayî ne? Baş bijî wellahî yanî we bi ser xistiye. Yanî kesên wekî we rastî jî bi Kurdî mezin bûne ya. Dema şoreş çêbû karî tu 5 salî bû. Ji destpêkê de. Belê. Belê gelek spas. Karîn em ê tiştekî ji te guhdar bikin piştre em ê sohbeta xwe dewam bikin. Tamam. Em çi guhdar? Strana Ebdulqehar Zaxoyî zû were. Belê. Çavê min. Xwe ter hebî. Spas. Spas deng her li dinê be karên. Spas xweş. Ev strana mamoste Abdulqahar Zaxoyê silavê me ji bo wî hene. Te jî pir xweş got. Gelek spas karên. Karên tu çend salî bû te stran digotin? Bi rastî ez gelekî biçûçik bûm. Ez çar salî bûm. Pênc salî strana destpêkê min got ez şahim delala min bû. Bavê min fêrî wê stranê kir. Piştre hêdî ez mezin bûm min nas kirin ev ev tişt nava min de heye xelas. Dema min ji mêvana xwe re got ka çend stranên xwe ji min rê bik. Min dî carekî vîdeokî çar emrê çar salî Ji min rê kiriye. Min got qey tu şaş bûyî karên dûr em pirs kirin got ev kî ye? Te got wela ez im. Rastî jî wilo biçûk pir xweş te stran digotin. Rast ji temenê çar salî heta pênc salî şeş salî jî ez bi mamoste Dilşad Rojava re dikirim. Dilşad Dilêr Dilşad silavê me jêr hene. Ez bi Pêr derdiket da. Ez pêr derdiketim daweta. Wisa biçûk karî? Tenê wê gava ez pêr derdiketim ez gelkî fêrî strana Elîko Dîno dibûm. Erê lê te got ez ji bo stranê derdiketim pêr. Rast e. Dengê te her li dinê bi û pêşerojekî xweş ji bo te karîn. Yanî yê bêtir piştgirtiya te kir ji bo Yanî tu derkevî wek hunermendekî. Kî bû? Rastî malbata min tevayî lê pirî wê bavê min. Ne dayika te? Dayika min jî bes tu bikine ke bavê min jî hunermend e. Bêtir. Wala karên ê min ne dayik û ne bavê min. Piştgirtiya min hevalê min gotin dengê te xweş û wisa fêrî strana bûm hêdî hêdî. Bi rastî destpêkê Kesî wilo nediweqandin inu ev tişt bi. Ez li malê min tedrîb dikir gelekî ser strana stranê giran ez Şakiro gelekî Mamoste Aynûr gelekî hunermendê Nemir Beytocan stranê giran. Ji destpêka ez mezin bûm rast bavê min fêrî stranê giran kir. Kanê tu ti carî neçûyî şahiyekî? Navenda nava koma. Na. Tu neçûyî? Na, tenê ez û bavê xwe ne. Ha. Rixmê gelek tiştên xweş li vir çêbûne. Akademî vebûne. Navend hene. Mînak em bêjin navenda Mihemed Şêxo heye. Rast Hîlala Zêrîn ew pir yanî yanî jin berê xwe didin wê dekê. Rast. Lê ez û bavê xwe ez elimîm. Ha. Ez elimîm ez û Yala jîro pê ve karên te bixwaz tu derke yanî bêtir derkev mero çiqas derkeve bigere ew qas baş ji bo mero. Em çi guhdar kin karê? Dîlan. Strana Nazê Ezîz. Strana kî? Nazê Ezîz. Ha Nazê Ezîz ha tamam. Spas. Deng xweş Karîn. Te pir xweş got ha. Spas. Gelek spas. Tu dixwazi pêşerojê bibi hunermendek baş? Meşhûr? Ez dixwazim di civatekê de, civata muzîkê be, civata çi be, navên bê gotin ji min re bêjin bes xwediya dengê xweş, şohret navê. Karîna deng xweş û hunera te têkev xizmeta civakê. Gelek xweş. Bi rastî jî yanî di nava civakê de dema Kesekî ji bo xizmeta hunera kurdî kiribe, rastî jî ew ew dengaya naçe, ew dengaya ti carî em bêjin ji bîr nabe. Yanî gelek hunermendên me kevn hene navdar. Yanî ew hunermendana tu dibîne her carê her nifşekî tîn stranê wan dibêjin. Mîna Mihemed Şêxo, Seîd Yûsif, Seîd Gabarî. Û wek em bêjin yanî nifş in karên. Rast e. Yanî ew ew ê berî me bûn anaka hêdî hêdî her carê yek dispêrî yekî vî vî beş. Rast e. Belê. Hûn jî dixwazin dewam bikin. Ekîd. Belê. Yanî hunera xwe têxin xizmeta civakê. Ekîd e. Belê. Gelek baş. Deng her li dinê bi karîn em ê strankî di guhdar kin. Em li karîn îro li karîn guhdar bikin. Strana Hejîrokê a Aynûr, mamosta Aynûr. Hejîra çiyayî Lî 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 delala çiyayî Dar hejîrokê Xem revînokê dar hejîrokê Xem revînokê. Gelek spas. Xweş bû min got belkî xelas nebûyî. Deng her li dinê be Spas. karîn. Stranê folklor pir hez dike. Ah. Li dengê min bêtir tê. Ji ber wextê min got karî ka stranê xwe bişîn te gelek stranên filklor Rast e. Stranê evînî rastî mero di vî mecalî de bi dibê mero li hemik enwaê strana biseme. Ew jî ez li hemika disemem heta erebî yanî carna ez li hindî jî disemem. Na ne şaş e. Bes stranê filklor jî dihisim bêtir nasibî meroyî. Nasibî dengê mero. Mero li filklorê xwe guhdar ke lê mero çi zimanê jî guhdar ke ne şaş. Rast. Karîn. Ji xwe karîn ez ez wê em çend roja bi hev re me dida û disten ji bo were program. Got mamoste Nesrîn min çûyî ji kirasekî kurdî Rast. Ji bo programê te çêkiriye. Rast e. Gelek çê cilê min ê kurdî hene. Bi rastî cilê kurdî kîjan bernameyê bi, li kîjan heflê bi cilê kurdî ye. Ji ji ber ku ez bi cilê xwe xwe didim. Min ê jiyanê jî dixwe kirana. Çê biba tiştekî tebîî emrekî tebîî ez dibînim. Na na cil gelek xweş e. Taybet cil cilê mero cilê kurdî. Cilê mero Got ez Mero didi nasîn. Got kengî program ji bo ez bigihîjim cilê xwe çê bikim. Min got cilê te tune ne got wela cilê min zehf in. Rast. Elê ez dixwazim ji bo programê te cilên kurdî nû çêkin. Gelek li te hatî gelek pîroz bi. Spas sağ ol. Ter hebe serkeftinê ji bo te dixwazim. Gelek spas. Em ê çi em ê stranekî dijî guhdar bikin. Xemla xwe xirab neke yarê Serê xwe veneke yarê Xemla xwe xirab neke yarê Oy Serê xwe veneke yarê Bê evîn nemîne, bê hêvî nemîne, bê evîn nemîne, bê hêvî nemîne, evîn jiyane yarê oy, hêvî jiyane yarê. Rojê reş wê bi dawî bibe oy wê kêf û xweşî çêbe Jiyan wê ji nû ve bixemle oy wê kêf û xweşî çêbe. Bê evîn nemîne, bê hêvî nemîne, bê evîn nemîne, bê hêvî nemîne, evîn jiyane yarê oy, hêvî jiyane yarê. Oh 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 deng her li dinê be gelek spas. Ev stranekî pir xweş ya mamoste Xêro Abbas. Gelek silavê me ji bo wî hene û te jî pir xweş got. Gelek spas. Hê karên em hinekî behsa berhemê te bikin. Ez zanim hinek berhemên te jî hene. Rast. Tu keçekî ciwan e lê berhemê te hene. Rast. Vê taliyê min stranek serê yekîtiyê danî. Gotin êm bûn, awaz bavê min bû. Wekî di ke klîp min çê min di sê klîp min çêkirin. Stranek jî a mamoste Erdewan Zaxûyî bû. Di stranê di filklor bûn. Ez û heval Mehmûd silavê me jêr jî hene Mehmûd Hito. Gelek silavê me ji bo hene. Yanî te çend berhem te çêkirine? Berhemek min çêkiriye. Avê talê ser yekîtiyê. Ew gotinê te ne? A gotinê min e. Te nivîsî û bavê te jî awaz kiribû. Belê. Yanî tu keçek ciwan e ji bo yekîtiyê te xwest tiştekî bikine? Rast e min dixwest Min dî bi rastî min klîpa te dî. Tiştekî ku miletê me pê razî be. Tiştekî ku kêfa milet jê re bê. Rastî jî vê demên dawî dema yekîtî, hevgirtin çêdibû. Gelek tiştên xweş li welatê me çêdibû. Her kes xwest tiştekî bike ji bo vê pêvajoyê, ji bo vê merheleyê. Dest û hestê te sax be. Yên din bêtirê xwe berhemên te ser çi bûn karê? Naverokê wan ser çi bûn? Fliklor bûn. Ha fliklor bûn ha. Fliklor bûn. Ew fliklor te çî dikirin? Eh rast. Kî bi te bêtir alî kar dibû? Bavê min. Dîsa bavê te. Bavê min. Ê walla her bijî ji bavê te re. Gelek silavê me ji bo bavê te hene. Bi kesekî wek te re dibe alîkar. Em bi hêvîn her bavek, her diyekî ji bo zarokê xwe kesên dengê wan xweş, ji bo pêşeroşê wan hebin yanî alîkariyê wan bikin. Ew jî alîkariya te bikin, em jî alîkariya te bikin Karîn. Baş em tişkî din guhdar kin Karîn? Nalînek stran bi xwe Mihemed Çêxoyê, mamoste Mihemed Çêxo lê ez bi dengê mamoste Narîn Feqilê time. Te got ez Narîn pir hez dikim. Gelek silavê me ji bo hunermend Narîn Feqa hene. Spas Karîn. Deng her li dinê bi. Spas xweş. Em ji sihbeta te têr nebûn lê hevalê me yê li ser kamîrevan dibêjin dema me hêdî hêdî ber bi dawî dire. Kêfa me gelek hat, tu bû mêvanê me. Kesên wek we. Ez gelekî kêfxweş bûm. Ez bûm mêvanê bernameya Avze. Ez hêvîdar im kesê ku dengê min dike yan jî tiştek hunerê di nava wî de hebe bera derkevin. Derkevin pêşiya milet bera tirsê bavêjin. Rastî ez jî dema ewilûlo bûm lê min tirs avêt. Gelek spas Karîn em jî gelek gelek kêf xweş bûn bi kesên wek we ciwan, deng xweş, hêdî hêdî xwe derdixînin ser em bêjin saheya hunerê. Ji xwe kesên wek we pêşeroja me wê dewam bikin. Hûn ê şer û tekoşîna hunerê bikin. Gelek gelek kêfxweş bûm. Ez gelek kêfxweş bûm. Ez bi te re derketim bûm mêvanê bernameyê. Gelek spas. Ji xwe em ê stranekî dawî jî ji te guhdar bikin. Em ê destpêkê xatirê xwe ji guhdar û bînera bixwazin piştre em ê em ê strana Karîn ya dawî guhdar bikin. Bîner û şopînerên hêja û delal bi hêvî me we şeveke xweş me bi hev re derbas kir. Em wisa jî îro gihiştin dawiya xeleka xwe heta xelekek din û mêvanekî nû ezîz li gel me bimînin di xêr û xweşiyê de neçin hûn û hunermend Karîn û strana dawî.